Navê min Abdurrahman Mizûrî ye. Sala 1948ê li gundê Hêtît dikevîte rojhelatê Duhokê hatime dinyayê. Xwendina min a seretayî li gundî bû. Paşî senewî me li senewiya Duhokê, amadeya Duhokê min a xwendî. Paşê em çûne Bexda bo kulîça perwerde li Bexda, Camia Bexda û sala 1968 69 ê mutexerric kir û heftê ez bûme mamosta li Silêmaniyê. Sala safa sê kuliyê de min dest nivêsînê di edebiyata kir. Edebiyatê gelek sakar bûn, gelek sanahî bûn. Sereta bû, destpêk bû. Û êdî hêdî hêdî em şên bêjîn destpêka edebiyatê min û şe'r nivêsînê û gotar nivêsînê yazdey Adarê ye. Piştî yazdey Adarê sala 1970 baştir lê hat. Paşî min xwendina xwe ji derve master ji Brîtanya û paşînkê doktora ji Holanda, Nîderland û ser jeopolotîkê û min dîmayekî na. Bara pêtir nivêsînên min ê wextê gencatiyê hozan bûn yanî şeir bûn. Paşî hêdî hêdî ez çûme nav babetê vekolîna da, vekolîna edebiyatê kurdî, şeirê Melayê Cizîrî Ehmedê Xanî. Pêkolê bikem ku ew tiştê ku xelkî negotiye, yanî Ehmedê Xanî çawa behsî dewletê kiriye bo nimûne. Yan Melayê Cizîrî çi ew çawa ew çi selmaye yanî ka remzekê sofî ye an jinkek hebûye li Cizîra Botan navê wê Selma ye. Û dîrasatê diyê mêjûyî li ser Selaheddînê Eyûbî yan li ser Kurdê dî di Kurdistanê û yê cografî jî li ser jeopolotîkê û û li ser nexşê Kurdistanê yê mêjûyî. Birayê min êk ji wan e. Heş edebiyatê di kurdiyê di klasîkî dikir. Yanî ewî bo nimûne ewî beyta Sîsebanê hebû ya Şêx Xalidê Zêbarî û hindek şi'rê di şairekê Husniyê Bamernî bi gula dibêjî bi hedîqa Şêx Bahaeddînî wan e dibêjîtin Şêx Xiyaseddînî wan e. Yanî min zarokî de min ev tişteyê di gulê bûn wextê birayê min dixwandin. Bes min nezanî bixwînim yanî gelê ji wan bi kurdî bûn min nezanî bixwînim me erebî dixwand. Paşî hindek kitêbê yê gelekê sanahî li Duhokê serdemê em bijîn navinciyê mutewesîte navendî. Kitêbê wekî yê Menfelûtî yê Taha Husênî û edebiyatê tê serdemê Ebbasî ya şairê Ebbasî û wî serdemî de. Çavê min pêtir vebûn bû rewşenbîriyê serdemê em li Kolîça Bexda taybetî. Bo rewşenbîriya kurdî em sefa sê ya kulî çêbûn. Wextê min edebiyatê kurdî dîtîn û nivîsînê kurdî dîtîn bi kirmancî û soranî û me me hevalê kurdê soran hebûn, yê hewraman hebûn û û hêdî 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 ez hatime nav edebiyatê kurdî de berî hingê edebiyatê kurdî li devera me ya Behdînan Mîsiliya em qezayek bûn tabiî Mîsilê bûn yanî wekî abloqeyeka rewşenbîrî li ser ser Duhokê danabû. Heta Duhok bûye parêzgeh sala 69ê jî. Heta nebûye yazdehê Adar xwendina kurdî li Duhokê ya bêhêz bû. Hevalêt min ê tê edebî piştî sala heftê derketin. Hindek ji wan li Silêmaniyê û hind ez bûme mamosta li fêrgeheka Silêmaniyê û yê dijî li Duhokê yanî Duhokê de. Min heval hebûn yanî yê ku edebiyatê di kurdî nivîsîn. Taybetî me yanî yê mêjû nivîsîn min Ebdulreqîb Yûsif Niyasî û Enwer Mihemed Tahir yê çîroknivîs, Bedirxan Sindî wekî hozanvan, Kakemem Botanî, Kakey Felah li Silêmaniyê, Kerîm Zend, Îhtîmale min mînak li gel Kerîm Zendî yê teyn. Min ev jî wextê ez bûme mamosta min min ew jî niyasîn. Yekemîn nivîsîna min şe'reka klasîkî bû. Ya belav bû sala 67ê govarekê de ez tesewir dikim Seyda Salih Yûsifî li Bexda dertêxist. Henoza birayetî bû, birayî bû, govarek bû, ser pêşmergeyî bû. Şe'reka sakar bû ya serve serve bû, sereta bû, sereta bû. Yekemîn car min şe'ra klasîkî nivîsî wezn û qafiye. Paşê min ew çakît yan ew palto min êxist û min paltoyê şe'ra serbest ya azad yan free verse ew min kire ber xwe û min dît ku ez belkî belkî melevantir bim tê de şiya şiya kevinar. Mehrecanek li Duhoka hate kirdin li bizanim salî 72 bû yan 73 bû. Mehrecanê şi'rê kurdî bû. Ew mehrecanê şi'rê kurdî îhtîmala hey dûr nîne yekemîn mehrecanê şi'ra kurdî ya kirmancî bû li Duhokê. Nêzîkî sîh şaira xwend. Ez wê gavê mamosta bûm Silêmaniyê. Ez Silêmanî bûm. Ez jî hatim mala me jî li Mûsilê bû ne li Duhokê bû. Em li Mûsilê bûn. Ez jî hatim min jî wê wê carê min şi'reka serbest xwend yanî. Şi'reka serbest de bîramitêtên hozanek bo serkêsê serkêşê Babelîskê yanî şi'rek bo serkirdey bager yan gerdelûl. Wextê xwe pêşkêşî Barzanî kirdibû. Genc bûn. Ew yekemî şe'rî min ê serbest bû. Salî 1970 25 yek Tayîn bûm muderris li Silêmanî. Her li nav şara danam, li nav şara. Li salê hefta li Silêmanî mam ta salê 74. Salê 74 ewe bû careştir rehmetî Barzanî bi şorişa hesta. Yan yan metalîbî Kurd cêbecê nekira ewane. Rûş meşax. Li salê 74 a rûş meşax û rûş me êzgeh. Negel biradarkanî xwe. Kesî kirmanc malê me li gel min nebû. Rûştim yekemîn car rûştim me mawet. Bûm bim mamosta li wê. Duayê buruqiyek hat li îzgewe, li îzgeyê Kurdî ewe bû min û rûştim li wê bûm bi muzî û meqalatî tercumem dekird û dem nûsîbûn xwe meqalatî siyasî ta 75 carê çêr hat me Suleymanî hat me lay mudîr terbiyeyê Silêmanî gotim min nawêrim bi rûme Duhok. Yanî şe'rim lê xwendiwe û hezekem li emsala jî lê re bim, 76 jî lê re bim. Evro robarêt me keko hemî dibestîne û nameşin. Evro robarêt me keko hemî dibestîne û nameşin. Bêrî û şivanêt me dîsa kiraset xweşiya danan ji gir nişîna tu bêbeş in, kevoka dil tijî axîn ku êşan e û kezî tu birîn e û biheş in, heta kevr û tu raşokêt gundê me jî tu navger û çerxa govendê kiras reş in. Refîqekanî min yanî Şêrko Bêkes bû, Mistefa Salih Kerîm bû. Letîf Helmet bû, Reşîd Heres bû, Raûf Bêgerd bû. Yanî edîbekanî Silêmanî hemûyan elaqetim li gel yan xweş bû yanî. Selam Menmî bû kele îzgey bûn û li nav şara li Silêmanî jî li salê heftakana nîşatî rewşenbîrî bihêzî lê bû serbest bû, Kurdistan teqrîben serbest bû. Carî waya şi'r bû, çîrok bû, neqd bû. Ewey ke dem zanî ke li şeqamekan diayet yan yanî propaganda bû ew muhazaratan dekir telefonum bo mamosta Kerîm Zendim dekir yan yan refîqekî tir û û deçûyne cêman lê deket yanî. Pêşî mehrecanî Duhoka rûşme mehrecanî Kerkûk. Seyday Salih Yûsifî ew mehrecane bi rê ve dibir ji Bexda, Cewahirî jî hatibû. Min li gel Wefdî Suleymanî rûştim. Li gel Wefdî Suleymanî rûştim, endamî Yeketî Nûseranîş nebûm. Endam nebûm yê endamê nivêsera, bes min gote wan ez jî dê êm yanî min gote Edîbe Silêmanî ez jî di gel hewe êm. Diçine mehrecanî û ez jî şe'ra xwe teqdîm kem yanî şairekî wan nebûm. Ka bizanim dê çawa bîtin. Gotî ser çavan kerem ke gel here. Şe'rekî klasîkî min xwend. Şe'rekî klasîkî min xwend. Ew ca duwayî taban bîstinî şe'rî serbest Lewê Peşê û Abdullah Peşê û şarekî ciwanê xwe we Şêrko ewan e. Hesîb Qeredaxî li Silêmanî carî wiha ye Latîf Helmet û dixwend û kewate tesîrê hebû ya sedased şe'rî ew şairan e li gel şairekanê Filistînî û Semîhul Qasim û ewan e. Û Bedir Şakir, Seyab û Nazik Hilmelayke wan e, dewriyan hebû weke min waz li şe'rî klasîkî bênim û bême nav baxê şe'rî serbest. Evro robarêt me kek û hemî dibestîne û nameşin. Bêrî û şivanêt me dîsa Kirasê xweşiya danan ji gir nijîna tu bêbeş in kevoka dil tijî axîn ku êşan e û kezî tu birîn e û biheş in heta kevr û tiraşokê di gundê me jî tu navger û çerxa govendê kiras reş in. Yekemîn dîwana min belkî dibît yekemîn dîwana şe'rê serbest jî bêtir bi kirmancî yanî. Ne yekemîn şairê ku şi'ra bi kirmancî serbest nivêsî çunkî Qedrî Canî salê çila da şi'ra kirmancî bi serbest nivêsî. Bes belkî yekemîn dîwana şi'ra kirmancî bîtin li Kurdistana Iraqê ji Evîna Çirayên Kevin sala 1980. Paşî dîwana min a duwê her ya şi'ra serbest Sala 1985 ê li xelkê Tehlê li Mişirînê. Xelkê Telê min şirînê wekû remzek bo Kurdistan ke li lay ême şirîn e û keçê li lay xelkekan tehl e yanî her dijî dewestin û wekû remzek. Êste jî zor yanî li xwe ewanê ew kesên mektebata kar dikin û kitêba difiroşin bijin ki dîwanê xwe çap ke telebe Birwanamê doktoraxê û masterê û telebet qismê kurdî teleb dike navê dî. Ez dibêjim min wext nîne ez careka dî vê de biçim, careka dî hemiya ser re biçim çunkî rêqabê gelek cihê tu yê birîn, perrê tu yê qusandîn, yê xirab kirîn. Vica hinde caka dî meqta li bîra min bên, bîra min a bin ewraq demînin ez dibêjim carê sebrê bikeşin heta belkî ez xwe çap bikem belkî yanî ne ez çap bikem ez rast bikem yanî hunde şair jî piştî wan e min ê nivêsîn nehatîne di nav de yan ew jî nehatîn ew jî mecmueke û yê dî êdî kitêbê vekolêne yan yê edebî ne yan mêjoyî ne anê jî. Yani mintaqa Kurdî tu giringiya robarî bizanî. Em çend giring em robar e. Tu giringiya çiyayî bizanî. Em çiyaye bo çi baş e yanî ku çi îstîfade le şax bikin le çiya bikin. Tu girîngiya madenê jêrzemînê bizanî. Tu girîngiya mirova bizanî wekî li ser erdî kêm in, zêde ne, nexweş in, nesax in, xwendevan e, nexwendevan e. Yan da tu piştî hingê tesîrê siyasetê diket. Ev ca ev ev tişt e çiyayê çiyayê te, mirovê te, xelkê te, ava te, kaniyê te, axa te Eve dê tesîrê sinîka siyasetê ketin. Tu dê çawa teherrukê key. Yanî siyasiyet me bo nimûne me mintiqeka gazê hebû, mintiqeka gazê ya neftê ya Kerkûkê. Lazim e siyasetmedarê me dewrê neftê dîtba bo avakirina Kurdistanê. An pêtiviye bibînin yanî pêtiviye bibînin. Şingarê zawiyek bû, şingarê zawiyek bû, çiyayê lê hezar şer xelkê şingarê li wî çiyayê dijî dewleta Osmanliyê dikirî. Yani cihekê stratejiyê muhîm e. Em lazim e qedrê cihê xwe bizanîn yê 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 şaxê xwe, çiyayê xwe. Çimkî ev elaqeta wê ya bi siyasetê ve heye. Yani eger ev çiyayê me nebane ma da çawa Şêx Mehmûd şorişa ket an Mala Mistefa Barzanî ketin nedikir. Ev geliye nebane mane ew hemî textît e. Ev geliyê tê da nebane da çawa gelî gelî girin û netêla Ceyşê Iraqê bêtin yan bo nimûne. Du dîwanî şerî ne û kitabek li ser Şêx Adî Yezîdî ye. Red û ewane ye. Kitabek li ser Henry Layard e, munaqeşey Henry Layard e ke bazê nuqatî xelatî li ser Kurd û ewane qisey kirdiwe li ser Kurda. Kitabek li ser peresendinî Zanistî cografya ya lay misilmanekan e û bo wergirtinî master bû. Kitabekî ser jeopolotîke li ser awî robarekan li Kurdistana bo doktora bû. Qebaîlêt kurdî, eşwane jî êzidî, qebaîlêt kurdîyan diyaneta xwe hebû û xwedayê xwe yê taybetî hebû. Wextê Zerateşt hatî, ew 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 xwedayê wan qebaîlayê hinde îşwane gotî evê tenê eve he dêwperestên gotê daêva yesna. Û ewî xwedayê xwe xwedayek ji wan e hilbijart, xwedayek ji wan e hilbijart, kire mezdîsna û gotî ev e ev e diyaneta ya dirist e ya ya zeradeştî ye. Vêca daêva yesna, daêva yesna ya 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 zeradeştî gotiye wan e, daêva yesna gelek qebaîlêt arî seraheten di kitêba de nîne ku ev e qebaîlêt kurdî ne, gelek qebaîlêt arî her ser diyaneta xwe ya kevin man. Ê ez li wê hizirê me. ku diyaneta Êzidiya her ser diyaneta xwe ya kevn ma. Her ser diyaneta xwe kevn ma. Wê fetrê yanî wê fetrê îbadeta Xudan Xudayekî dikirin gotinê Diyaûs. Ew Diyaûs gelek nêzîkî Tawûs ye, Melik Tawûs ye ew Melik Tawûs e. Û daêva yesna jî wextê tesîr bîtin daêva yesna dasna dasinî. Nûke Êzidiya nuhû jî heta nûke jî mesîhî dibêjne Êzidiya dasinî. Dibêjne dasinî yanî mana wê rehêt wan e gelek qol in. Ez giringiyê pê dem wekî diyaneteka kurdiya kevin we wekî miletê kurdiyê kevin yanî ev ev berî berî 1500 sala zeradest yanî dîf jêderêt mêjûyî Avesta û ya nivîsî twî serdemî de zeradest berî 1500 sala berî mîladê yê bûyû yê peyda be 1500 1400 sala naverasta Asya yanî ser ser çiyayê Amûdar ya û Serdar ya li wê menteqê û zimanê Avesta ke min wergêrana wê ya Farisî hay ya Avesta hemî Avesta hemî her pênc cizêt wê li wê deverê bûye kurdiyeka yanî kurdiyeka çi bêjim kurdiyeka zimanekî ariyê taybetî ye yanî farisiya tê de kurdiya tê de kirmanciya tê de soraniya tê de hindiya tê de yanî ya tê de yanî zimanekî van miletê yê yê ariye û tiştekê yê kevnar e yan bo min tiştekê tam e yanî xweş e. Kurd divê Kurd divê bêjing hebê bêjing. Wextê tu kitêba bixwînî evet wextê tu kitêba bixwînî yanî nabîtin tu kitêb bixwînî wekî kora. Ka çi dibêjî tema tu bêjî rast e ev e. Ev tişt heye rast e te. Yanî ew kitêb gelek cara jehrewaya di bin perrê tu war nivîsînê de. Jehra tê de, tiştê tê de. Lazim e te bêjing hebîtin. Wextê tu kitêbê dixwînî ew ê ew ê kitêbê bêjing key. Bêjin key. Ew ê xirab hemî diçîte xwarê. Ew ê xirab diçîte xwarê. Vica laz eve dikevîte ser rewşenbîrêt Kurd. Ev tişt e, ev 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 tişt e ku dikevîte ser rewşenbîrêt Kurd. Me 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 elhemdulillah niho vê gavê me me çend zankoyê te, camia me yê te yanî. Hema sê serekî. Zankoyek li Dûkê, zankoyek li Hevlêrê, zankoyek li Silêmaniyê û ustadê wan e bi hezarana ustadê wan e te. Mefrûz e ew wan tişta bêjin ken. Ew wan tişta yanî bêjin ken û û belave ken ew xeletiyê tê de hatên yanî bînne derê yanî. Û qulingo tu namirî, tu ji çîvanoka mirinê mezintir î, tu ji bejna girîdaxê bilindtir î, tu ji ava Dîcle û Furat û Aresê şirîntir î, tu di dilê tev şair û stranbêjên gundê me de, warê me de bilind û evraz difirî, bilind û evraz difirî.